Ji ber germa havînê xelkê Kobanê berê xwe didin ava Çemê Firat ku rojane bi hezaran kes bo geştiyarê li kêleka avê dema xwe derbas dikin. Hinek li gel hevalên xwe û hinek jî li gel malbata xwe. Lê geştiyarên tên ser avê gazincan ji kêmbûna rêjeya avê dikin ku li gor wan daketina avê dibe sedema kombûna gemarê û bihna nexweş jê tê. Ew jî dibe metirsî li ser tendirustiya wan dema ku tê de ajnê dikin. Ji ber germê me got em werin çikî me hevalê xwe hevdu kom kirin em hatin me got ber avê çikî ji ber germê germê zêde tedî vê salê yanî rewşê havînê pir zêde germ e. Ê me got em werine vê rê ber avê ew jî tehm di avê de nemayê. Yanî av pir daketê ye êdî bînê genî jê tê pir daketê bê wekî goleke ye. Dilo Hebeş rûniştvana Kobanê ye dibêje ku ji bilî ava Çemê Firat ti der tune ne ji bo geştiyarê û diyar dike ku ew nikarin herin deverên Sûriyê yên hindirîn wek Latqiyê û Tertûs ku ew di herêmên li ser derya ne. Ji ber wê her roja înê zarokên xwe tîne ser ava Çemê Firat û dema xwe bi hev re derbas dikin. Em zatê înê înê em derdikevin tên ji xwe rih li vir digerin û hûn zanin jî rêgî girtîne ne Tertûz heye ne Heleb rêgî girtîne Latixiyê tune berî derkeve ji xwe re nê siyaha bigere. Kobanê ji germe û kerebe tune em ji xwe re tên vê derê înê înê teselî dibin zarê tînin xirat xwe tînin dendikin xwarinê tînin ji xwe re teselî dibin û zatê ji xwe re digerin. Tê zanîn ku Çemê Firat 40 kîlometr li rojavayî Kobanê re derbas dibe û ji bilî çandiniya li ser ava wî dibe, bûye cihê geştiyarê ji bo xelkê herêmê û taybet piştî şerê li Sûriyê qewimî ku êdî xelk nikarin serbest herin herêmên dûr. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.